Rîdanêt hatîne tomar kirin 3386 rîdan hatîne tomar kirin. Ji van 3386 rîdana 2460 rîdan pîş û pelex bîne û rîdanê dexlî bîne û rîdanê pirêza bîne û rîdanên çiyayî û daristanê bîne. Lafaw 393 rîdan hatîne tomar kirin. Nav van rîdana da 286 rîdan xanî bîne, 5 rîdan otel bîne, 52 çadir hatîne sotin, 6 xwaringeh hatîne sotin, 5 market hatîne sotin, 3 rêveberî hatîne sotin, firin 7 hatîne sotin. Rîdanê turumbêla ku 138 rîdanê turumbêla peyda bîne her ku de'm her welgêran û her sotin jî. Gelek cara turumbêl dê welgeriyêtin li ser cadê, panzîn derête ser cadê. Tîmên me li wê rê amade dibin ji bo hindê darîdanên agirî peyda nebin û ev turumbêle nehête sotin. Dikan 26 rîdan hatîne tomarkirin, du rîdan panzînxane hatîne tomarkirin, 12 rîdan malîde hatîne tomarkirin, mexzen û umbar 31 rîdan hatîne tomarkirin. Mirî bi sotinê di ev sala da ku di sala 2020 de ev sala borî 12 kesa giyanê xwe ji dest da bi sotinê. 18 kes birîndar bîne bi sotinê. Bi xendiqîn nav av û bendavan da 24 hawlatî nav av û bendavan da xendiqîne. Leşê waşlayê tîmê niqûmvanê bi ser rêveberiya beravaniya bajêrê ve hatîne derêxistin. Hindek jî ji layê hawlatiyan ve hatîne derêxistin ku hawlatî li wê rê amade bîne û leşê wan derêxistiye berî ku tîmên me bigehine cihê rîdanê. Ku mixabin termê kesekî ji manga sê mayet avê de heta nûke qeza Zaxo nehatiye dîtin. Lê geriyan ya berdewam e her cihetekê guman ser hebî tîmên me diçine wan ciheta ku mixabin heta nûke ev mayekê dirêj ser ve çûye termek tenê ev sale de nehatiye dîtin.